Li Şingalê di her direka bêhna mirinê jê bihêt, mirov hest pê diket bêhna leşên mirova ye. Lê bêhn derket ya laşên bizina. Ket nava 12 bizinê di mirî de, bi tenê êk bizina sax maye. Di heman dem de pêlavên jin û zalam û zarûya jî digel bizinê di mirî têne dîtin. Wextê em û qinatê Rûdaw vêg re derbas bûn, me dî heywan tê de dikuştîne bizinin. Ji wan bizina hemî yeka sax mabû. Li gorey zanistê nûjdariya ajalî, giyanewerê tu weke bizinê mehekê zêdetir bê xwarin û av najîn. Ya cihê seyr û semerê jî bo van pêşmerga ew e, kev bizine di çend maweyî de maye di jiyanê de bê xwarin û vexwarin. Tatîra rojê li xanî axî nîne. Em bêjin roj tatîrê lê bike û çawa vî rengî ekîd demeke dirêj e ya ev bizin laşê wan û cinazê wan wiha nediheliya. Ajalê Şingaliya ne bi tenê ev bizine bûyne qurbanî, belkû zêdetir ji 200,000 serê kerş û kewalî di gel karesatê de ji nav çûye. 250,000 pezî ba me hebû û bizin hemû çûn. 1400 çêlek hebû li ba felahê me li mala de, li gunda de, li bajar de hemû çûn. Ev bizine li bin xaniyekê axê nihan bûn. Lewra laşê wa hinde maye. Kevgotina van pêşmerga eger ew li cihekê vala ban, renge li demekê nêzîk de ew ji nav çûban. Karwan Elî Rûdaw, gundê Şehabiyê li başûrê Şingal.